Xwedê xêrke ku tu hatiye vê xerîbiyê. De ka bêje min te çi bi xwe re anî ji wî welatê ku tu jê hatî? Ma çengek ji axa gundê min li te giran bû te bi xwe re nanî, ma ne mîrat. Qene silavek ba, qene gulek ba, qene berhûrek ba, qene dilopek ji barana ezmanê welatê min ba. Tu çi hemşeriya ku tu destvala hatiye vê derê? Diyar e tu wekî min êşa xerîbiyê nekişandiye birako. Kê ji te re gotiye te'ma xerîbiyê şêrîn e? Û kê ji te re gotiye keserek tenê jî di vê xerîbiyê de ne bi kul û ne birîn e? Her şeva ku ez di vê xerîbiyê de kabûsa nebînim, tu bawer bike nîne. Ez di gelek buharê xelkê re derbas bûm birako gelek. Min gul dîtin, min reng dîtin, lê wek buhara gundê min şêrîntir tu bawer bike nîne. Xêr e tu neaxivî û kê devê te girêdayî û çi derd bi te ketiye ku tu ketiye nava pêlên bêwindabûnê. Gelo stêrk ji ezmanê welatê te kêm mabûn? Ava Dicle û Feratê li te çikiyabû. Deşt û çiyayên bilind li ber çavê te nema xuyabû. Bi tu bixwaze çîroka poşmaniyê bi min re bixwîne. Li awaza dengê min î melûl guhdar bike. Tu yê bibîne di her nefesekî min de çend caran navê gundê min derbas dibe. Û li ser striya dûrbûnê di nava kêlên hesreta de ez difetisim. Pariya di gewriya min de bi ava xerîbiyê nayê daqurtandin hemşerî. Pariya di gewriya min de bi ava xerîbiyê nayê daqurtandin hemşerî. Delwî.